Di şeveka tarî de li sê Tebaxa sala 2014 efserên serbaziyên payebilind Şingal çûl kir û revîn û Êzidî rîprîçarenivîsekê nediyar kirin. Neh sal derbas dibin û hêşta çendîn rûpelên vê keysê veşartî mayne û sîcbarên serekî jî neçûyne hember dadgehê. 2014 heta roja îro 9 sal derbas dibin. Îhtîmala gelek dosya heta niha veşartî mabin, îhtîmala gelek tawanbar nehatibine girtin. Sebeb çi ye? Sebeb ew e ku bi ciddî kar li ser vî tiştî nayê kirin. Yanî heta niha çi layenekî hem daxilî û hem dewelî jî îhtîmala ji dil yanî bi ciddî serê xwe lê neêşandibin. Ku van tawanbara ku vê dosyê bilivîn û van tawanbara destgîr bikin. Piştî wê komkujiyê ji wê cînosaydê hêşta doxê êzdiyan xirab e. Êzdî di awara bûnê de na zêdetirî 75 sedê, 85 sedê Şingara kavil bûye. 2000 zêdetirî 2500 kesan jî heta niha di bêserûşwên in û hatine revandin. Gorî bi komê êzdiya hêşta nehat hindek jê nehatine dîtin, ew ê hatine dîtin jî nehatine hildana. Niha jî çendîn alî û grûpên siyasî di nava Şingarê de ne. Yanî herê kê li gor berjewendî dixwe teamulê gel Şingarê hatiye kirin. Ji ber hindê jî ku duristî li gel waqi'ê êzidiya nehatiye kirina. Neh sal in xelkê awareyê Şingal û deverên dewrûber di nav kempan de jiyaneka bi zehmet derbas dikin. Lê rêkxirawên nêvdewletî û hikûmeta Iraqê jî bi niyaz in harîkariyên xwe ji van kempan qut dikin. Ev e demekî de hêşta Şingal avedan nebûye û rewşa siyasî jî seqamgîr nebûye. Ew çadirê hatine ava danan bo du heyva û sê heyva û çar heyva bû bes cihê mixabiniya eve neh sal derbas bûn heta vê gav kêşda xelkê me di wan kempa de dinalitin û jiyanek ne yanî pêdawîstê jiyanê li van kempa bi duristî peyda nabin. Ev ji aliyekî aliyê duyê egerê vê çi ye agirê egerê vê herî serekî ew e ku li Şingarê heta vê gavkê hikûmeta merkezî neşiyaye yanî êmna hê li wê deverê teb'en temîn kitin û dabîn kitin bi duristî heta xelkê me vegeretin û dîsa xizmetguzarî û yanî ew deverê ya wêran e. Rastî wez'ê xelkê li kampa de dê ber bi xirabî çêd heke ev munazematê duwelî seheb bûn ji van muxeyemata ji ber heta nuha gelek projît em bêjin t xîzaî yê t avê yê t wek gotî esasiyat têne sehebkirin kehreb jî nîne heta nuha yanî ev munazemat heke hatine sehebkirin ekîd xelkê me nikarê li van kampa de jiyana xwe biborînê heta nuha em nizanin dê çi li wan êd heke ev berdewam ev munazemat jî seheb bûn. Ekîd di tehdekê li wan wî bes. Derencamê bûşayiya emnî û hevrikiya siyasî karesata Şingalê li sala 2014 rî da û zêdetirî hezar êzidiyan bûne qurbanî. Lê ta niha çarenivêsê 2500 kesên dîtir pelawîstî maye û pitiriya gorên bi kom jî nehatine heldan û êzidî jî nehatine qerebûkirin. Hêşta nakokiyên siyasî li Şingalê di berdewam in û rêkeftina Herêm û Bexda jî li dehî dehî sala 2020 wekû xwe li ser kaxezê maye. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.